Lê ziman hana pêş dikeve. Ziman çû pêş dikeve, ziman bi rêkê dengkirinê de pêş dikeve. Demê ku tu deng dikê, guhdarvanê te guhdarî te dikin, hewno jî ji te hîn hînî dengkirinê dibin. Demê ku ji te hînî dengkirinê dibin, hewno jî wek te deng dikin. Erê ji ber ku pir kesin hene nizanin bifikirin. Pir kesin hene nizanin tişta xuya bikin, wesif bikin. Lê demê ku tu rêkê ji wan re vedikê, hewno ji te hîn dibin, ji te perwerde dibin û paşê tu rêkê ji wan re vedikê ortaqê dest bi dengkirinê dikin. Erê em bibêjin wek kesnê ku rojê hirû bi Ewropa ketine an bi Almanya ne, balê xwe bide kesî ku Almanî zanê dengkê, yê ku nehatine Almanya guhdarî wî dikin. Guhdarî wî dikin, balê xwe didin yê ser dikê hewa çû tiştan xuya dike, wesif dike. Gotinekê ji wî dibe, gotinekê ji yî din dibe û paşê xwe bi xwe rêkê xwe dibîne, ortaqê bi xwe bi xwe dest bi dengkirinê dike. Ha. Û pir kesin hene jî em bêjin Zimanî Kurdî ji bîr kirine. Ji bo çi? Ji ber ku sibê heta hêvarî guhdarî zimanî Erebî dikin, guhdarî zimanî Tirkî dikin û hêdî hêdî ortoxê bî zimanî darin. Û Kurdikî me ku robê bi Kurdî dengê tiştan hînî milet bike der bike pir kêm e. Ha. Îcar ji me tê xwestin em Kurd Vayê rojê hero alav pir bîne, vayê Facebook e, vayê YouTube e bi kar bînin. Bi Kurdî denkin, bi zimanî Kurdî biaxivin, li ser hemî mijaran biaxivin ji milet re. Û demê ku tu bi Kurdî diaxivê, kesî guhdarî te dike, ji te hînî Kurdî dibê. Gotinekê ji te dibê, gotinekê ji wî dibê, gotinekê ji yî din dibê. Û paşê rêkê xwe dibîne orta xwe dest bi dengkirinê dike. Erê. Balê xwe bide ereban, balê xwe bide tirkan, kesnê ku deng dikin pir in e. Tê sekê Facebook tiji kirine, tê sekê YouTube tiji kirine. Sibê heta hêvarê kesnê xwe deng dikin. Milet hînî pir tiştan dikin. Ê me kurd ji bo çi hîn deng nakin? Rabe dengê tiştî ku tu pê zanê, tiştî rind, tiştî qenc. Eger tu bijîjîk e, an tu xtir e, an tu hunermend e, an tu yanê tu çi warî de dixebitê, tu cûdkar e, rabe bi zimanî kurdî milet hînî cûdkariyê bike. Er elmum deng e. Rabe, deng ji bo milet guhdarî te bike, ji te hîn bibe, gotineke ji te bibe, gotineke ji din bibe, gotineke ji min bibe, wisa hêdî hêdî rêkê xwe bibîne û ortoqê bi kurdî deng ke. Erê ziman wisa pêş dikeve. Û ê din programên zarokan. Programê zarokan di nav civakê me de kêm e. Heta hûn dikarin programên zarokan bi zimanê kurdî pir bikin. Di aliyê strana de, di alî hînkirinê de, di alî dengkirinê de programên zarokan bi zimanê kurdî pir bikin. Ziman hana pêş dikeve, ziman bi dengkirinê pêş dikeve. Îcar bi zimanê kurdî dengkin ziman wisa pêş dikeve. Gotin dî gotinê derdikeve, pêşketin zimên de çêdibe. Îcar ziman bi dengkirinê pêş dikeve. Deng in.